Bi navê Xwedê mezin û dilûvan, guhdarên rêzdar, silavên Xwedê li ser hingû bin, xweşhal û bextewerîn xelek Kurdî ji bernamê Rehêl geştî nav wên rêzdar. Rêzdaran ev ê carê ya bernamê Rehêl dê li ser babetekê giring bîn. Diyar e em hêdî hêdî nêzîkî meha Remezana pîroz dibîn, lewma ya giring û fere em helnûke hizir di vê rehîvê de bikin. Heyva Remezana pîroz ku çend rojekên kêm mayne li ber dem me û dihêtin ku misilman bi giştî evê heyvê pîroz radigirin û tê de rojî dibin. Çiya giring e em berî heyva Remezana pîroz xwe amade bikin. Hindek cûre xwe amadekirinê hey ku ev rûke dê ji wan cûra xwe amadekirina behs dikin. Xwe amadekirin bo heyva Remezanê li rûyê derûnî ve anku nefsî ve. Em çawa xwe amade bikin digel zor berêz Doktor Mehdî Hisên pispor li biwarê derûnzanî de. Doktor spas digel me dayê beşdarî bi xêrat me te dikin. Spas Xwedê ji te razî be inşallah. Rêzdaran heyva Remezana pîrosekî me amaje pê kirî çend rojên kêm mayne li berdem me bihêtin ku nêzîkî 17 yan 18 roj mayne ev heyva pîroz dihêtin û diyar e ku xelkê misilman her nûke xwe amadekirin dabîtin bo bo vê heyva pîroz ku xwe amadekirina derûnî mirov çawa derûnê xwe hêwir bikete û xwe amade biketin bo hevê heyva pîroz. Anku bo çî xwe amadekirin ya giring e. Yani bo çî xwe amadekirin bo vê heyvê ya giring e û em hizir tê de bikin û çawa dê xwe amade kin. Çawa dê derûnê xwe amade kin bo heyva Remezana pîroz ku diyar e 29 sî roja takê misilman dê bi rojî bîtin lewma ya giring e hizir di vê heyvê de bikin. Doktor dubare spas digel me dayê beşdar bî. Bo çî Em bêjin xwe amade bikin li rûyê derûnî ve. Belê. Bi navê Xwedê Mezlûm Dilovan gelek spas bo te Seyda û spas bo karmendê Dengê Peyam spas bo ewê ku hay li mal gul me. Rebbil Alemîn inşallah me hemiya muwafeq ket bo karê xêre. Rebbil Alemîn inşallah ev tiştê em bêjîn bo Rebbil Alemîn bi xwe hisê biket û wel biket ku em pitir bi mifayê lê wergirîn û bişên pitir inşallah bi îstîdada ku te amaje pê kirî yanî berheviyeka baş bîne nav hêva pîroz de. Taban berî ku çime ser vê pisyara te kirî fere em ewlî dua bikeyn duayê pêxembera sa selem duayê mirovê çak însan dayê min dua biket bo karê xêrê ku bigehdê. Rebbil Alemîn inşallah bo me ev heyva çûyî ya Recebê bo me bereket tê dayîna bîte xwarê û ev heyvan û kem tê da ku te amaje bikê çend rojekê lê mayê diçîne heyva pîroza Remezanê Rebbil Alemîn vê heyvê ji me bi xêr û bereket binivîsît û hewl û taqetê bidete me ku em şên emelê baş de bikin çunku heyva ku zor û mibarek e heyva Şe'banê û Rebbil Alemîn inşallah temen û jiyê me hind dirêj biket ku em geyne vê heyva pîroz gelek gelek ya fere em dua Xwedê Teala bixwazin ku em geyne vê heyva pir bereket û ya xêrê. Dê ça mirov yan bo çi fere mirov vê îstîdadê biket? Ev xwe însan her însaneke Xwedê Teala dabî du tiştê serekî yê pêk hatî. Yê pêk hatî layanê ruhî, nefsî û yê pêk hatî layanê cesteyî, layanê ev endamê cestê. Her karê mirov diket eger mirov îstîdadeka nefsî bû nebît, berheviyeka derûnî bû nebît, berheviyeka ruhî ya dilî ya eqlî bû nebît, Taban bêguman ev însan e, ev mirov e, di sed nav û karê de bes necaheteke baş in. Heta dîrasatê alemî, heta dîrasatê cîhanî ê ku wekû meselen zankoya Hartford a Emrîkî ke li jimare êk tê li ser astê cîhanê xirib tûjînewê zanistî, tûjînê ew ê behs dikin, salane kava tûjîna dikin, bêştê sêl sedê êk li wa tûjîna, bêştê sêl sedê ke dîrase kirî ser sed kesa, Sêr sedê digeştîne ev armancêt ku bi xwe danê, ew berhevî û îstîdadêt bi xwe nivîsî, ew armancê danê ku bigenê sêr sedê digeştiye va ehdaf û armanca. 97 li sedê negeştînê. Sebeb çi ye? Ewêt ku armancêt xwe tomar kirî di mêşkê xwe de, tomar kirî ser kaxezekê û xwe berhev kirî. Teban ku te nivîsî dê xwe berhev key, ku te di mêşkê xwe de dana dê xwe berhev key ya derûnî, ya eqlî, ya ruhî berî ku tu biçî ya cesteyî. Ev sê sedê tenê digeştiye van armanca. Ev er nota heftê dîke negeştînê bû çunku çi armancê nivîsî nebîn. Hehû bî jiyana wa wekû mixabinê ve bêjim wekû me her yo heremekî bî çûn bû nav şolê de. Berindê geleka fere û em eger berawirdeka zora sade bikeyn. Aya me çend berheviyê quwet em keyn bi karê me yê dunyewî. Sibe seferekî bikin bo bajarekî dî, seferekî bikin bo paytextê Hevlêrê, seferekî bikin bo Duhokê bo her cihekî bît. Dê çawa seyara xwe berhev kin, dê çawa xwe berhev kin, pare ye, filan e, nasname ka ev tişt ku ez pêtivî yan seferekî bo der aye. Ev ya fere ya muhîm e geleka baş e mirov biket. Yan tu xaniyekî ava bikin tu her şola bikey. Hemî berheviyêt miroviyêt yê dunyewî bîtin anku yê dîke bîtin rûyê derûnî ve ji dest pê bikin doktor. Belê. Rûyê derûnî ve ge hawrikar nebî cisim neşêt çunku îaza derûnî ye ya ruhî ye ev leşê pal din. Yani gelek cara bo nimûne. Yani mirov berê mirovê li cihekê bes çunku derûnî yen û eqlî yen mirovê Hal xwe niye. Îhtîmalek nik mirov re biçit mirov nebînit. An dê silav ket mirov hay lê ne. Me'l ilm çavên mirov tişyar in. Me'l ilm berê mirov yê lê. Bes bo çi ev e? Çunku xaîbîn yan ku nehazirbîna evê rehê nehazirbîna evê derûney eger ya hazir nebît ceste bi tenê neşêt berhevî biket. Berhindê zora fere ke em baş e bi vû canibê ruhî bi vû canibê derûnî çend ya muhîm e ke em xwe berhev kin çend ya muhîm e Berhindê ji her însanekê berî Remezanê xwe berhev neket, berî Remezanê derûnê xwe berhev neket, mêşkê xwe, dilê xwe, cesteyê xwe berhev neket, dê gete Remezanê înşallah, dê Remezana xwe girît bes nagete wan armanc û ehdafê ku pê tê. Çawa em xwe amade bikin anku çi rêk hene ku mirov xwe amade bike li rûyê nefsî ve û derûnî? Belê. Taban ruhî derûnî nefsî ewelen eva me gotî dua muhîm e. Mirov ewlî dua dest pê ket. Yanî ev duaya bi xwe dê bêşta ruha mirov e, nefsa mirov e, mêşkê mirov e, dilê mirov e, soz û atîfê di mirov e. Belê ku tiştekê girengê li pêş. Eger mirov rojane vê duayê biket ya Rebbî tu bo min vê heyva ez tê de şe'ban e, bo min pîroz key, bo min min bereketê min têxî ya Rebbî tu emr û ecelê min bigihîne Remezanê. Geleka muhîm e çunku heta mirina mirov e, heta gelek mirovê salih vê duayê jî dikin. Ya Rebbî eger emr û ecelê di min te di ev sala de nivîsîne ya Rebbî ez hez dikim tu min it heyva Remezana pîroz emanetê xwe li min welgirî. Min heyva Remezana pîroz eger te emr û ecelê di min nivîsîne tu min di vê salê de beye dev xwe bi min mirînî min di vê heyvê de bey. Ya yanî geleka muhîm e ev e îstîdada yekê ye Di îazê heta çît bû heme endamêd leşi wekû mêşik, endamêd leşi wekû dil ke ev her du unsur û endamêd esasî yêd serekî ne bo her pişola mirov pê rabît eve dê berheviyê ragirin. Berindê ya ewilî mirov vê duayê dest biket. Ev dua wekû me amaje pê kirî dê çi te di eqlê piştê dê ji te eql batin ku dibêjtê belê karekê heyê muhîm e vêd leş Vê dil, vê mêşik xir xwe amade kin bi vê karê. Çawa wextê Xwedê Teala du cîhazê daye leşê însan dibîne. Sempathy, parasympathy. Wextê însan tûş û xeterekî dibît, tûş û mewqifekî xeter dibît. Meselen haşa însan însan mirovekê yanî haşa heywanekê dehbe bibînît yan hadîseka xeter bît. Ekser mirov heme leşê mirov dê îstîdadê wel girît da mirov bijne xwe amade ket bo vê vê haletê tengavane. Meîde heme endam dê xwe hazir kir. Ev e bo ev îaza vê cîhazê de tê. Wextê xetereke nema di cîhaza duyê ya parasimpathoidê îazê de tê, belê ku xeterî nema her endamek biçe ser karê xwe, meîde şola xwe bike, heriskirinê û hevma xwe bike, dil şola xwe. Heta mirov mewqifê xeter de dil pitir lê det, bo pitir lê det. Daxwînê pitir pavêjte di nav endamê leş de endamet hazir bin. Heta ku em cara gelek car kurdî dibêjin heta miyet leşê mirov dê li ziq rawistin bo beramber vê xeteriyê. Berhindê ev dua kirine, ev îstîdada hûya nefsî dê îazê dete mêşkê mirov e, dê îazê dete dilê mirov e ke her du me gotê unsurêt esasî ne, dê îazê dete heme endamê leş e ku tiştekê bi rê ve zûriyê muhîm e. Belê yek dê bi dubare ke yekem îstîdad, yekem berheviya derûnî ew e însan dua biket, ev di mêşkê mirov e rojane çendîn cara mirov dua biket, ev e êk li pêngava serekî ye ku mirov belê Yê xwe amade diket derûnê xwe bo heyva Remezan. Wê jî teb'an dî wê dêhet mirov hizir biket mirov vê heyvê de çi armanc heye. Quran xwînim min niyete çend Quranê bixwînim. Çend şev nivêja bikem. Çend tesbîhat bikem. Belê. Ew şiya giring e hel nûke hizra derûnê. Nûke pa me ew ew camia Harford me behs kirî keb jimareyek têt û ev dîrase kirî tîve berî wexit mirov hedef danît. Ma ez wextê seferekê bikem bo bo cihekê dûr e ku ma me jî bigir. Ez vê berî wê seferê ez seyara xwe çeyî kem, vê berî wexit ez çanta xwe hazir kem, berî wexit ez kel û pelê xwe hazir kem. Eger ez spêdê zî rabim û siyar me seyara ji min çi berhevî nekirî, bêguman dişmenî ve karekê ve seyara min îhtîmala berhev niye. Ez xwe min tiştê xwe yê bîr kirî û heta dî min berindê ez vê nûke heta ez bêjim direng e ji. Heta direng e mirov. Vê heta nûke mirov ev îstîdada welgir bît. Heyva bo çi pêxember dibêjte Allahümme barik lena fî Recebe we Şe'bane we bellîgna şehre Remezan. Yani heta heyva Recebê de vê mirov ev berhevî hebît. Ya Rabbi tu bereketê bi me pîroz ke heyva Recebê û heyva Şe'banê me bigeynî heyva Remezanê. Berindê xala duê mirov va ehdafê xwe binivîsît. Yani mirov xwendewar binivîsît. Ne xwendewar bît hend bêjî tu behs biket ku di mêşkê mirov bête tomarkirin. Ku bêjin eql el batin. Her gole me babeta de behs kir vê mînberê. Her mewzuek, her karek eger çût eqlê piştê de dê çawa şe navda mirov behs biket. Mirov hedef û armancê dan. Wextê geşte wîrê ev endamê leşe dê baştirîn cûre berhevî welgirin û dê însan yani gete wa armanc bi xwe danê. Baş e doktor karîgeriya xwe berhevkirina derûnî bo heyva Remezanê li ser cesedê mirovê û tak xwe mirovê bi xwe jî di çi bîtin? Her her şola mirov diket. Ya dinya bît an ya qiyametê an her du pêk vebin. Eger berheviya nefsî nebît wekû min bîdayetê ji amaje pê kirî ceste bi tenê neşêt vê berheviyê vê van armanca bi mirov bigehîn mustehîl e. Wekû min amaje ji pê kirî ew sêr salê digeştiye ehdafê xwe ew bîn ew ê ku berî wexit xwe berhev kirî cesteyê derûnê xwe mêşkê xwe ev xir berhev kirî geştine ew ê ku 97 sedê negeştîne wan armanca û ew in ku ev berheviye nekirî berhindê berheviya nefsî çiku me amaje bîdayetê pê kir ev însanê li her du ra xwe pêk hatî layanê derûnî layanê cesteyî ev layanê derûnî giringtir e layanê derûnî muhîmtir e layanê derûnî herekê mirov têxît Eger layanê derûnî mirov nexweş bî, eger layanê derûnî mirov tembel bî, wek em Kurda wir dibêjin, her kesê xurtî pişta maz ya berê xwe nade ev roj. Mana xurtî çi ye? Yanî nefsewiya musteed nîye. E her karê mirov şolekê biçit biket eger mirov berheviyeka derûnî nebît, di wi kar de mirov serkeftinê zor zehmet dibî. Heta serkeftinê ji bîney mirov tamê li wê serkeftinê naket. Tam li wê ji ber hindê zora muhîm e em helnûke bi xwe elemekî heldeyîn bi xwe şiarekî heldeyîn bi xwe tiştekê danîn ev remezane remezana taetî ye ne remezana rahetê ye. Remezana cidî ye remezana karî ye ne remezana haşa em tê bigihîn bo çi em em berheviyeka baş me bo remezan bû çiku mixabinê ve bibêjim her mêşkê me yê dana li Recebê û Şebanê remezan hat edê rû nexwarê û dê nivîn. Dê şevê xirêj yare, îhtîmala şevê xirêj çend ruk'etek aneke çend Quran ji nexwedî bi mijîlê bi tiştê dîke ve ye. Tiştê ku em şin bijîn yê ku gelek îstîfadê mirov tê de nebît û dê rojê ji xirê nivistî bît. Ê ev ê dane hel bidayetê bi xwe elemekî helday ku ez Remezanê dê nevim û dê xwim û dê vexwim bes ev ê danay. Teban ew nagete wan armanc wan ehdafê ku Xwedê Teala ser. Doktor yani cêwaziya kesekê heye bo nimûne li derûniyên xwe hazir kirbîtin berê Remezanê ku Remezan bihêtin û kesekê dîtir meselê her heremekî pişte nav heyva Remezanê de. Ferq çawa ma beyna şeveka tarî heye ku çi heyv û çi stêr nebin çend ya tarî bît heb xwe şev xwe şev e roj ya gayb e roj hazir niye û ser vêş rah Heyv û stêrî jî diyar nebin evrekê tarî wê reş bî çend ferq e digel heyveka şeveka dîke Ku heyva çardê bît û û çi evrîş el esmane nebît. Çend ferq e? Hind ferqî heye. Eger her karekê mirov her kes li me rojane em ê karê dikeyn, rojane em ê emala dikeyn. Her şola mirov çît ya berheviyeka derûnî bûne bît, wekû me amaje bikirî ew armanc nahêne bidîtin. Heta mirov çite sûkê. Mirov tembelî ve biçît, îstîdadeka derûnî nebît, berheviyeka derûnî nebît, dê mirovê te çê xwe bîr kirî. Bes eke mirov berheviyeka derûnî hebît, mirov dê pitir zûtir gete wan armanca û dê zûtir û bi kêmtir wexit dê wan armanc tehqe. Ku Îbrahîm Feqî dibêjît, program danan yan ku îstîdada derûnî tu xutekî bi xwe danî her wekû xerîte ye. Çawa dê xerîte te geyn te ew cê te divêt, nû kevê meselen wextê mirov GPS ye biçe Tirkiye, te divê çe filan bajêr hewcê ne pisyar key. Hema rast in GPS ev xerîte ye. Tu dê daniye nîk xwe, dibîşe di seyarê de vi şar'ê here, kîlometre komê dê geye mefreqekê, deste çep here, deste rast neçe, dê te bete ber wi cihê te divêt. Vê re bi çi hevlêre hewcê ne xwe pisyarekî bikî. Ev xerîte dê te bete ew cihê ku te divêt. Nefs el hale biştê xerîte da yanî program danan û ehdaf dê wel nefsa mirov biket, mirov dê gete wan armancê ku mirov bi xwe dane. Ji ka mirov çi armanc dane? Çend Quranê bixwînim, çend nivêja bikem, çend meselen tezbîhat min hebin, çend xêr û sedeqa û parê bikem, xêr û heta dîmayekî. Belê. Baş e doktor yanî çi rêkê praktîkî hene bo nimûne ku hawirokariya derûnê mirovî biketin ku mirov amade bîtin bo vê heyvê? Belê wekû ma amaje pê kirî ev dua kirine îazek e. Tu bi xwe çekê binivîsî eger Xwedê hez ket min niyete ez meselen rojê pênc nivêj minê tey pênc cuz ya dê xwînim. Mesela bo nimûne Quranxwînekê yê Quranxwînekê baş e ya mesela wextekê baş e mecalê taban her însanekî dûv zirûfê xwe ew xwe ta ez bi xwe danim Remezanê dê hinde xidma kem tu neşêyî wekûm bikey. Lewanê te pitir mecalê dê pitir danê yekî dike kêmtir mecalê hey dewama hey talebeyê filane dê kêmtirê danê. Îhtîmal ew emelê ez dikem Tu neşê wekû min û emel bike. Ez îhtîmala Quranê pitir te bixwînim bes îhtîmal tu tesbîhata pitir min bike. Tu yê rêka kuliyê û tê û çi û te pitir îhtîmal me ji. Ev ev berheviyê ev îstîdad e ya emelî ye û mirov rojane aha nûke xwe bikarî bin. Mesela bo nimûne ev bo çi pêxember salan dibêjtê ev heyva Recebên de bixêr e heyva Şe'banê de bixêr e. Bo ya muhîm e mirov heyva Şe'banê de mirov Rojî bît. Bû çi rojiyan de bixêr e. Nake te ya Remezanê bes geleka bixêr e. Bû çi heta pazdehê vê ehadîthê ser e ku xêreka zora mezin e mirov xêrê bike di Şe'banê de. Bû Xwedê Teala ev ev heyve tefdîl kiriye. Bû çi xwe pêxember gotiye bi me vê heyvê mibarek e ya Rebî Receb wa Şe'bana belighna şehr Remezan. Bû er hinek ez vê heyva Şe'banê de du sê rojiya bigirim ev e berheviyeka emelî ye. Ya kirdarî ye, ya praktîkî ye. Eger ez dua bikim ev e berhevî ye. Eger ez mala xwe bînim bêjime xêzana xwe eger hengû divêt kumbarekê bişon, mehfîrekê bişon, tiştekê bikin, tiştekê siyûkê bînin nûke bêje min. Ez Remezanê neşêm gerê min. Nûke bi xwe erzaqê xwe hazir kim. Nûke bi xwe berhevî. Ev e xir ya emelî ye mirov ket. Da bo heyva Remezanê tu bi şêy pitir yê betal bî, pitir yê muteferriq bî, pitir yê te mecalekî baş hebî, pitir xwe nêzîkî Xwedê Teala bike. Çimku heyveke dê çî tu nayê te ve. Dê çî tu nazivirî te ve. Belê. Doktor ew kesên hizir heyva Remezanê de neken, bo nimûne xwe amade neken her rûyê yê derûnî bîtin yan ku her canibekê dîtir bîtin. Yanî cêwaziya wa an ku çi asteng dihêne beramberî wan kesan? Asteng ewlî dite beramber wan Remezanî wan çiyek e, xemek e, eciziyek e, hat dê çi keyn, kengî dê xilas bît. Nîkwe rojek dê bite du roj. Wekû çiyekê wekû min gotî çiyekê serkevî çiyekê rik nîkû ev e yanî şûleka bi zehmet e ya giran e. Dê zira xwe ke dê dê çitof Remezanê girî dê dê çitof wextê xwe bet. Dê enterneta xwe pir ke teve dê meselen qenatê baş bixwîn teve do pê ve mijûl bît. Dê hindek xwarina û tişta berhev ket ku ev xwarinet baş in ku da birsî nebim, têyîn nebim. Ev e dê dê vê însane hûlê kete. Yanî dê daîmen qeleqeka nefsî da jî. Bo çunku Remezanê ku asangeke mezin e. Evî dîke bilekis Remezanê ku xêr e, bereket e, ecra wê mezin e. Xwe tu niyeta emelekî bike Xwedê Teala bi te xêr nivîsî. Her her xêra tu Remezanê dikey mudaaf û mudaaftir e. Li berî Remezanê piştî Remezanê. Heyveka medreseka îlahî ye. Derûnê mirov lealekum tetteqûn bû, ya eyyuhellezîne amenû kutîbe aleykumus-siyâmu kema kutîbe alellezîne min qeblîkum lealekum çi tetteqûn. Ê ma xwe heyva Remezanê bi xwe teqwa ye. Remezan bi xwe mizgeft pir bin. Xelk xirî bi rojî ye. Heta bes bû çi tetteqûn lîma ba'de Remezan di em 11 heyvê bê de şên xwe ragirîn. Tîş û xelatiyê mezin nebîn. Wija ne bes îlay yani heta em vê ji baş nik me wadih bît. Em motif tê digeyn mixabinî ve bara pitir em hû tê digeyn ku ev farzê Xwedê Teala danay wacibeke û emreke Xwedê Teala danay û hinde faydê qiyametê ye eger nekem dê Xwedê Teala mavît cehenemê de. Belê ev veya hey bes ev e xir niye. Her Xwedê Teala farzeke dana bît îstîfade wê bo dinya min e berî ku bi qiyametan bît. Berî ku hani ev Remezan ek biştê de pav Remezana faydê û çi. Herim bes mecal niye. Yani çend helqa eger tu bê bes behsê faydê Remezanê bike yê tenduristî. Yê ku leşê me em vê gavê xire tirsîn korona ye korona 19 çû korona 20 hat ola qem 21 jî bî qem bî pave dewlet û nê bixwe çê dikin îhtîmala 21 bînin 22 em şola bî ev. Hindî tîcareta berdewam bî dê korona jî berdewam kin. Wija ev dewletê yê zilhêz yê filan û yê feqîr jî taban dê dolê bon lê den kuwat bid. Muhim mebestan vêre ev ye ku dê dê ev îstîdada mirov ya Remezanê dê wel mirov biket ku mirov Remezaneka puxte ya baştir bigît ew ku Remezanê berhevî û hazirê xwe nekir bît taban bo dî bit astengeka mezin wê lezzetê û tamê ruha ruha we Nagete wê lezzetê, wê helawetil îmana ewa ku însanî dike bi Baş. Doktor ew ê heta nû ke hizir teyva Remezanê de nekirî û xwe amade nekirî rûyê nefsî ve. Ya giring e ew çi bikin? Çunke ev çend rojê di mayîş de yanî dil dest xwe nedin. Belê. Ya giring ew e ewelen mirov vê heyvê de bi xwe rojana ku me gotî dua biket. Hêşta. Yanî 17 18 rojê dimayn. Mirov va roja de dua biket hemû rojê dest xwe bilind ket ya Rebî tu min geyne vê heyva pîroz û mubarek. Ev yek. Du bi xwe di va roja de bi rojî bît. Xêr zûr mezin in. Ev e rojê spiyê tên. Va du sê rojê biraka sîngê me siba doz ba sêz be nîveka heyvê ye. Ke xêra zora mezin e. Heta dirasatê Emrîkî yê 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 welatê pêşkeftî Em bo çi behsê va dikin çunku xelkekê em zanê ew pitir me tûjîna dikin. Dibêjit eger însan rojekê bi rojî bît yanî rojekê xwe em nabêjine roja bêjine xwarinê nexwit mudê hinde saeta 16 saeta hindê xwarinê nexwit cîhazawiya menaê ew xeliyet lawaz dihêne kuştin dê nav çin eger tu xwe birsî key û dê nû çê bineve. Ha ku tu tayekê rezî bibrî li darê tayekê nû çê bîteve. Çawa dê berhemê wê zortir bît nefsel hal e. Bêjit eger tu sê roja serêk xwarinê nexwî xwe qete'h key Her roje 14 saeta bû 16 saeta xwarina xwe. Nefsî rojiya me. Nefsî rojiya ku em digirîn. Tu van de saeta xwe be sê roja serêk cîhaza te ya menaî ke mastirîn heme doktor dibêjin her kesê cîhaza menaî bi quwet bît bila koronê netirsîn. Cihaz her kesê cîhaza menaî bi zeîf bît zor xetere bû. Berhindê ev însane Eger va sê roja bi rojî bît, 13 û 14 15, sê roja serêk, dê cîhaza me nexir. Êca ev e me bo çi dua kirin. Bi xwe va rojê di mayê bi rojî bîn. Bi xwe va rojê di mayê Quran xwendina xwe zêde kin. Keennema ez di Remezanê de. Ya ya dîke ya muhîm bêm danîşim gel xwe saetekê, saet û nîva, şevekê, du şeva di her şevê nîv saetekê wereqekê û qelemekê bînime derê binivîsim. Ez dê Remezanê çi kem înşallah. Dê înşallah hinde Quranê xwînim. Dê spêdê hû keme nîvro dê bi xwe bernamecekê danîn. Xala dîmayîkê bêt xwe berhev ket ya madî. Ne ya madî bes ya parê. Pare rexekî. Ez ê Remezan înşallah min fikre maaş hatin filan hatin ez sed hezaran 200 hezar an pitir kêmtir bikeme xêr. Ev xêre Remezanê zor sedeqe me bît. Ya dî ke ez bêm vê Remezanê de min çi şol hene ku ez şêm bikem nûke dot Remezanê de nekem. Bi xwe çekê bi mala xwe bikim nûke bikim. Min fikre xanê xwe siba kem nûke siba kem. Min fikre kumbara bişûn nûke bişûn. Ka te çi heye xwe îstîdad keyn di wextê Remezanê bê tu pitir yê muteferriq bê yan ku betal bî bû vê Doktor Kurdî ev kesên hatina hêva Remezanê dilgiran bin an ku ber wan bi zehmet bît yan ku bijin bargiraniyeke li ser wa ew çi bikin heta ev bargiraniya li ser leşê wa biçîtin û kî bijî bi şewq berev vê heyvê ve biçin. Ew nixwalên me nûke behs kirî wa bikin. Ya dîke ê ez dilgiran bim an dilgiran nebim êdî her hêt. Eger Rabbil Alem emrêm hêla bid va hevde rojê dimayî de ez ê hegem ê eger ez berxwe bike me çiya û berxwe bike me xweşî dê her hêt. Ê baş ez dê bo çi ev hat navê Remezanê keme bargiranê. Bo çi ez vi vi berperê reş nakeme spî nabêjime heyveka xêr e heyveka baş e meqûl e Rebbil Alemî bi ezemeta xwe ke ez nivêşker im rojîgir im bisilman im min îmana bi Xwedê Tealay baş e meqûl e Rebbil Alemîn ev heyva hinda pîroz dana bît xirabiya min tê da bît ya dinyaya min ya qiyamet meqûl e. Her bes mirov vê hizrê biket dê Remezan be dilê mirov şîrîn bît. Dê Remezan be dilê û tu dê her girî. Yani tu divê şolê her key, divê Remezan, divê rojê her girî. Dê her hêt. Dê her hêt. Yani te vê te nevê dêt ya têt. Tu neşê ragirî bêjî ev roja rawestin Remezan bila neyê. Ê dê hêt. Ege ege bêje te bimrî tu nakey tu bimrî. Dibêje ez min nevêt ez bimirim. Ê pa te nevê tu mirî dê geyê. İden ev est yani mirov vê hizrê biket. Ev dike waswasê nefsê, yê şeytanê. Doktor ev kesê bi rojî nebim rûyê derûnî ve çawa ne? Her kesê yani ez ji ez neşim ihtimala ku derûnê wa paxvim. Bes xwezî mirov pisyara derûnê wa biket ew ê ku di Remezanê de bi rojî nebît û mirov bêje ka derûn. Ez ê li wê qenaetê sed sed ku pisporekê derûnzanî neyê murtahe nîhaiyen. Çunku bir yê bi rojî ye yê bi rojî niye neşê cixarekî bikêşît pêş çavê alemê. Ne mesela hikûmet e. Xwe hikûmet hiç negirît. Çunku xwe dibînît yê şermezar. Muazzif e. Xwe hikûmet hiç bêştî cigarê elenî bikêşe, xwarinê elenî bixwe ew bi xwe naxwe. Bû çunku yê murtah niye nefsiyen. Bes wekû min amaje xwezî mirov çît pisyara biket bes ewîş rasteqîne welama mirov bidete. Baş, zor spas doktor, zor spas bo doktor Mehdi Hesen pispor li barê derûnzanî de mamostaya zankoyê spasiya wî dikin gel me dayê berhev bî. Guhdarên rêzdar, spas bo guhdariya wên rêzdar ta xeleka bihêt û li ser babetekê diyê xwe amade kirin bo heyva Remezanê bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin û dilovan. Xatirango.